Roj bi rojê rêja gencan li kêm bûnê dit. Ew jî ji ber çûna gencan bû derve ku sal bi sal bi rêjeka zortir genc qesta derve dikin û genc jî egerên koçkirinê bo vê çendê vedigerînin. Egerê ji hemiya ber çavtir ew e me çi misteqbel li vêrê nîne û bi hezaran egerê dîne. Ez çim nika bo te bêjim yanî heta nîv saetê dî bo te bêjim ji ber filan egerî ji ber filan egerî ji ber filan egerî. Egerê ji hemiya ber çavtir nûke ez wek talibek min qismek tibiyê xilas kirî. Ez dibînim heta çend salekê dî jî ez bi hêviya xwe ve dijîm, hêviya mala xwe ve dijîm. Yanî min çi misteqbelê te wisa diyar nîne ew xwendina min xwendî ev e çend sal e ez pê wê xwendinê bêjim şûrekê bo xwe bikim. Gelek ku me yê dîtin yanî yê çûn 30 nefer û 40 nefer û êk jê xilas nebîye. Ka êk xilas bîye an ne. Yanî ev tişte hemî berçav in. Bica ma dê bo çî qesta rêka mirinê kim û eger ne ji xweşiyê ji nexweşiya xwe bidin mirov qesta vê rêkê nakirin. Teînat nîne ya ewilî. Hemî qutabiyê der çûyîn teînat nîne û ne şûl e ne ked e tiştek nîne li Kurdistanê. Ji ber hindê dibî hêvî bîn qesta ji derveyê welatê dikin. Û vêca rêk jî nexweş in vê gavê yanî yanî cîhencê welê hatî hema bes riha xwe tavê tu çit. Xir egerê tindê ye bêpare ye miflisî ye reb'ekê di bêrîkayekî danîne. Tu dibînê piraza xwe wextekî te berî van sala sehkiriba ev dire tijî bîn. Nûke vala genç sadê yanî 50 nemane li Kurdistanê hemî çûn. Li ser çûna gencan rêveberê bikarxistin û rahênanên pêşeyî li Zaxo dibêjtin ne bi tenê bêkarî eger e bo koçkirina gencan, belku çend egerekên dî yên heyne ku genc hizir li çûna derve bikin. Ez nabêjime te ku valeyî hindeke diçin. Ez babê xwe yê diheyn, egerê xwe yê diheyn vê çendê jî. Bawer dikim yanî rêjeyeka, nabêjim te rêjeyeka bilind bes cizek ji wê jî nebîna delîvên kar ye teban. Bes ev e jî ne egerekî esasî ye. Çûn gelek ji wan gencayê ev ji qesta derveyê welatî dikin, bi xwe xwedankar in û karê xwe yê dihêlayîn û qesta derveyê welatî kirîn. Sendîka Kirêkaran li Zaxo piştrastî li axiftina gencan kitin, sebaret nebûna delîvên karî û diyar kitin, rêja bêkariyê sal bi sal di bilindbûnê de ye û genc jî ji bêkarî qesta derve dikin. Ekîd wek me behs kirî eger kertê taybet bê dikara kirinê û rêja bêkariyê kêm bibit û delîvêdkarî peyda bibin, îhtîmal e dê bit egerê hindê gelekî ji kirêka gelekî ji va genc û van şiyanê taqatê yê genca pitir qesta ji derve jî nekin û ya duê jî îhtîmal e em bêjin eger tê behskirinê bêjin welahî çavlêkirine em nabêjin çavlêkirine belku em dibêjin rêjek jê ye hey îhtîmal e hindekê ji wana ew bin çav li êkê kirî yan êkê daxwaz kirî yan pê baş e bê deve hindekê ji wana li dîv hindê çû bin belê egerê durist ew e yanî delîvêdkarî bi wan peyda bibin îhtîmal e dê pitir rêja bêkariyê di nav me de an çûna koça kirê ya genca di nav me de kêmtir bidin. Diyarda koçkirina gencan bo derve berev zêdebûnê çitin û valetiyeka mezin ya gencan li bajêran dihête dîtin û xirabiya rewşa aborî û bêkarî roj bi rojê rêja çûna gencan bo derve zêdetir dikitin. Re'et Omer, Kursat News, Zaxo.